Di bîreweriya şehîdên Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê ku ew parte bûye bi dirêjahiya jiyê xwe pitir şehîdan ji pêxemet wê çendê ku li saya şehîdan evro Kurdistan bi serbilind û serfiraz bijîtin. Kadir û endamên pêşkeftiyên Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê li salroja bîreweriya şehîdên Yeketiyê hosa bo Badînan sad bihez dikin. Diyar e 21 11 roja şehîd Hizba Yekîtî Niştîmanî Kurdistan pêdivî zanî ke rojekê wekû rêzgirtina şehîdê seranserî Yekîtî Niştîmanî Kurdistan rojekê bû diyar ket. Hilalê vî şerê DAIŞ û wana de li sinûrê Behdînan heta 50 şehîd û zêdetir jî me şehîdê dayîn li sinûrê parêzgeha Duhokê. Herwesan Elî Mistefa kadirê pêşkeftiyê Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê zêdetir behs li bîreweriya şehîdên Yeketiyê kir û daxwaz ji serkirdayetiya bilinda Yeketiyê diket ku êkrêziya navmala Yeketiyê pitir biparêzin û rolê dayikên şehîdan çi car nehête jibîrkirin. Saliya da roja şehîdên Yeketiya Niştimanî Kurdistan li destpêkê de bejna xwe li hember kêliya hemî şehîdên yên bizava rizgariya xweziya Kurd çemînîn û Taybet jî şehîdên yên şoreşa niya gelê me bi raberatiya Yeketî Niştimanî Kurdistan. Helbet Yeketî ji wan hêzan e yê ku li pênav xebat û rizgariya axa Kurdistanê karwanekê dirîj jî rolê di vî welatî. Taybet jî Yeketî pêşeng bûye ku destegulên serkirdatiya xwe pêşkêşî Rizgariya vê axê kiriye ve. Ji bo wêrê em bişên ev rûke et welatekê azad de bijîn. Hêvîdarên di vê saliyadê de et xala yekê de yeketî bîr li rêkxistinkirina nav mala xwe biketin. Di xala duwê de jî piştî rêkxistina nav mala xwe de bişêtin pêgehê xwe yê kara et hevrikên siyasî de çareserkirina qeyran û pirsên Herêma Kurdistanê de bibînte ve, ji ber ku sedan hizar deng ev rike çaverêyî helwîstê Yeketê ne. Dihête zanîn ku her di gel destpêkirina şerî di gel tîroristên DAIŞ'ê Yeketî Niştîmanî Kurdistan ew parte bûye ku bi hezaran şehîdan ji pêxemit wê çendê ku miletê Kurd bi azadane bijîtin. Ji Duhokê bo Badînan Sad, Hatî Samî.